Li bîneran êdî rewşa vê deverê wisa ye, her li vê deverê pêtir çek dixwe, li vê deverê pêtir dem û çavên debaban û sîstemên pêşketî û teyarên herbî wan tête dîtin. Taben li Rojhilata Navîn zêdetirîn pare li vê deverê heye, deverekê gelekî dewlemend e. Lê sîraeka neteweyî ya mezhebî ya olî ya navçegerî heye. Mîr û berpirs û umerayê vê deverê salane bi sedan milyar dolaran didene welatên xwedî yên zilhêz û berhemhênerên çekî çekan dikirin tîne vêrê bi dev û lamê têka dû ve dipeqînin. Taben ewa cihê serhincê û keyfxweşiya miletê vê deverê ye. Çekên gelekîn pêşkeftî nadene hukamên vê deverê ji ber ku ew dizanin Eger gelek jê hev tora bûn wê van çekan jî bikar bînin, Xwedê zanî dê çi bi serê vê deverê hêt. Heta nû ke welatên vê deverê xwedî çekê kîmyayê nîne. Dibêjin Îranê hey, bi nimûne Amerîkan hewl dide çê dike, lê hetmî nebûye. Xwedê neke digehîte vê deverê. Eger dibe sanahî çekê kîmyayê jê li hev du dibin. Taben em behsê rewşa li Herêma Kurdistanê dikin. Hûn zanin rewşa Herêma Kurdistanê rewşekî gelekî hestiyar e. Herêma Kurdistanê bûye penageheke herî aram bi Kurdên parçên din yên Kurdistanê. Her çi bi serê wan bêt yekser qesta vêrê dikin. Li vir wekî hewlatiyên vêrê baştir jî xwedî maf û erk in. Li bîra min e salê 88an dema ku em derbiderî Îranê Tirkiyê dibûyn. Li wir ça çi bi serê me tîna gelo hîç mafekê yê bineratî jî me nebû. Lê Kurdistan bûye landkek bo hemû azadîxwazan hemû lêqewmiyên parçên din yên Kurdistanê keçi. Hêzeke Kurdî li parçeka Kurdistanê ya diya Kurdistanê heye tê te vêrê ze'ze'ê dirûst dike, meşakelan dirûst dike. Hêceta dide te wekî welatekê zilhêzê eqlîmî û kevne dijberekê doza Kurdan Tirkiye bo nimûne bi asanî vê deverê bigire û topbaran bike. Ji aliyê din jî bêguman yên êrişkar hene. Diktor Mehmûd Ebas siyasetmedar li bajarê Teksas yê Amerîka digel me ye. Diktor, dema te baş be. Diktor tu baş rewşê dişopînî. Gelo maş tu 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 mantiqî dibînî, tu bi lojîk dibînî. Hêrişên PKK bo ser Başûrê Kurdistanê hêza pêşmergên Kurdistanê, hêza parastina vê herêmê ye. Her cihekê bixwaze diçî tê. Ew bo rêgiriyê lê dikin gelo. Bo dibêjin nê îlam keyfa xwe kehkirine, agirî bi kar tînin. Tu vê pêşhatê çawa dibînî diktor? Kak silav rê ji te re ji bînerê dila re. Bi rastî ez dibêjim tiştekî cihê şermezayî ye. Yanî mixabin PD, pkk divê ke di vê dema ha de bi taybet gereke yanî siyaseteke dî meşandibane, gereke têkilîne dî meşandibane. Îro miletê Kurd bi timamiya xwe di bin di bin çavnêriya dewletê dorê de ye ku kari çilo wê karibin Va tiştê ku ketiye destê miletê Kurd de ku bihêrivênin yanî ew bi xweşik dizanin, xweşik dizanin û dibînin cikê û ne bes çar dewletê dora me yê ku ma êdî dagirkar kirina çavê wa hêrvanda me ye gelek kesê dî jikê hene ku îro dixwazin miletê Kurd bindest bihêlin weke ku sedê sed salê ku çûyî dimaye. Ev karê ku pê tê kirin bi rastî cihê şermezayî ye û me hêvî dikir ji wana ku neke vê astangeha vê êrîşê bike bi şeklekî direktî be ya endirekt be yanî sûcê ku dideynin bi rastî sûcine lawaz in ez nabînim ku sûcine yanî baş in heta wextê ku dibikevê xalê yanî yê dîtêlê wê de meselen hebûna wana Çingalê de têkiliyê wana diqendî de dimêzênê ev çend salê wa li wê dê û Herêma Kurdistanê piştgirtiya wa dike bi şeklekî yanî mubaşir bê ne mubaşir bê çavê xwe ji wa girtiye di hebûna wa di wir de di ser ku û dewletê weke Tirkiye Îranê gelekî zordestiyê dibirde ser Herêma Kurdistanê ku wana hilê nişqedî li ser de jikê Herêma Kurdistanê. Belê diktor tu zanî taban li Başûrê Kurdistanê Serkirdatiya siyasî ya Başûrê Kurdistanê gelekî alîkar bû, destpêşxer bû, hewlên cidî jî dane ji bo ku prosesa aştiyê li Tirkiyê bête cîbicîkirin, pirsa Kurdan bi rê û rêbazên demokratîk bête çareserkirin. Girtina Reqayê ji bîra te ye, Reqayê paytextê xilafeta DAIŞ bû. Bi sedan, bigire bi hezaran ji ciwanên Kurdan hatine şehîdkirin ku ev şer serketin bû. Lê helkirina posterekê di nava vî şerî de tenanet Amerîka jî hest bi şermizariyê kir. Enî tu nabînî gelo eger alîkarî hebî, ruhê alîkariyê jî hebî bes bi vê awayê zeq, cêbicîkirina ecindayê dî, dirûstkirina ze'ze'ê di asê pêdivî de ye. Pêşmerge çûna Kobanê alîkariya YPG'ê kir Kobanê rizgar bû. Muezzez Mukerrem bi wan hêla hatine ve. Bi rastî kak eva eva yanî rihê jiyana Kurdistanî eva. Wextê ku tu dimêzênê destê te cîranê te hevalê te Kurdî li aliyê dî zordestî te'darîk lê tê kirin û ji rihê xwe diçê arîkariya wî dikê, tu piştgirtiya wî dikê û tu û tu xwîna xwe li ber didirojînê demeke ku evna nemê neteke taban divê warê kurdewariyê û Kurdistaniyê me hêvî dikir ku çi ji aliyê PKK vê bi mesela mê di herêma Kurdistanê di başûrê Kurdistanê bê. Çi di PYD'ê de bê herema em ê bi Rojavayê Kurdistanê bê. Me hêvî kir ku nû yanî siyaseteke dî ew têkilîne dî di çi di nav dewletî de û çi di nav xweyî de jî gerek bimeşîne. Weke ku niha têkiliyê ew giftûgoyê ku di navbera Kurda Kurda de çêdibin di Rojavayê Kurdistanê de. Me hêvî dikir ku ev giftûgoyê ha bigihîne astengek ku miletê Kurd qizincîkê jê bike. Mixabin li hemberî wêna em meyzên ku îro sê çar mektebê partiyê me Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hatine şewtan hatin welew kes nabêje wela kê kiriye bes çav hemû kes meyzênê û kî sûclî ye em zanin ku kî sûclî ye Rêveberiya Xweserî gerek rêk beryaneke gelekî xurt ser derxê û wa kesê ku vî tiştî hatkê bêne şermezakirin û bêne yanî cezakirin da xwe biparêzin. Belê, belê diktor taban tu dizanî. Belê. Rewşa Rojavayê Kurdistanê di nava Sûriya pir û ze'ze'e, Sûriya pir û milîşyatên çekdar rewşekê gelekî hestiyar e. Di nava aliyên Rojavayê Kurdistanê bêguman tehediyat hebûn, li hev veqetandin hebû û her du aliyan hêzên çekdarên wan hene. Lê heta vê gavê jî ku çiqas gelek merhelên teng yên xirab jî îlaqatê tan derbas bûn, lê çek beramber hevdu bikar neyîna. Mîna cihê daxê ye ev tecrûbe li Başûr û li Rojhelatê Kurdistanê, dibe li Bakur jî ji hindek qonaxan de ev tecrûbe hebe. Yanî aliyên Rojavayê Kurdistanê niha diyalogeke Kurdî-Kurdî ya cidî dest pê kiriye û welatekî zilhêzî dinya Amerîka serperiştiya wê dike. Careke din hin grûp hene weke te gotî me katibên ene kesê dişewitîn nizam çi dikin ze'ze'an dirûz dikin. Gelo ma ev e îradeyeke Kurdî ye? Ev e hestekê berpirsiyaretiya nîştîmaniya Kurdî ye? Kak ne bes ne îrada Kurdî ye. Ev îrada Kurdî jî kê yanî lawaz kê di pêşiya wa dewletê dagirkar de di başiya wa kesê ku çavê wana li herema Kurdî ye ku herema Kurdî bihêrivên. Yanî tu dimêzênî ez bi xwe li vê derê bi rastî matmayî dimînin û îro yanî hemû kes Di çi Bexda bê, çi ew kom yanî siyasetmedarê ku di Bexdayê de kar dikin, çi Îran bê, çi Tirkî bê, îro çavê wan a lê heye Riyadê bi dixwazin meyzênin bê dixwazin Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê ji warekî federalî bixine warekî muhafazata de. Di vê kêlîke ha de wextê ku ev êrîşê ji aliyê pkk ya ku piştgirtiya wa dike pkk, Dihêle ku ev yanî qewetê ha xurttir bibin. Dihêlin ku destê wan a zêdetir bê. Ne bes wilo tenê ji bê. Yanî ev parçebûna ku di nav tevgera siyasî kurdî de ku çêdibe dihêle ku dijmin xweşik bi me bikaribe bileyzê. Yanî ji ber ku em lawaz dibin, em dibin ne hêz ne gelekî lawaz û ew lawaziya ha dijmin ji me fêde dike. Yanî ev banga min ji tevgera kurdî yanî pkk re bi taybet û ji kesê ku pê re yanî partiyê ku pê re girêdayî îdeolojiyên yanî ku dibin siha yekîtiya em ê bê netewa demokrat de ku kar dikin. Ez hêviya min ji wa heye, banga min ji wa re heye ku siyaseta diyalogê bimeşînin. Têkilî heke nakokînê wê ne başûr re hebin, Heke nakokî ne wana bi enkesê re hebin, ku karibin bi giftûgoyê bimeşin. Nimêjine. Belê belê Diktor taban tewqît geleke hestkar e. Tewqît geleke hesas e. Şert û mercên niha ev devere tê de derbas dibe şert û mercên gelekîn dijwar in. Diktor dema min kemê maye min dixwazim hin pirsên din jî ji te bike. Yanî tu zanî şert û mercên dever tê de derbas dibe gelekî hestkar in. Budceya Herêma Kurdistanê ji aliyê Bexda ve tê te birîn. Kerkûk tê te tarîbkirin. Mijara rêkeftina Şingalê tê te arqalekirin. Xwepîşandan têne kirin, xelkêk tê te navda û hêrişan dike nûçekan bi kar tînin. Ev e li Rojavayê Kurdistanê diyaloga Kurdî-Kurdî ya cidî heye lê li wêrê ofîs têne şewitandin. Êrişî deverên sinûriyên Herêma Kurdistanê dikin ku welatên derdor li hêcetekê bigerin bihêne nava vê deverê bi zaqî roja ronahî vê hêcetê dine wan welatan bo nimûne Tirkiyê. Tu vî helwîstî çawa dibînî gelo? Pêwîst e çi bête kirin? Kî qazancê dike di vê yekê? Ya bi taybet qazanc li gor pirsa te dawiya wê na yanî qazancî ya dijminê dijminê Kurd qazancî ye jê dike. Mêzêna Amerîka îro bi rastî hêvî ke gelekî Kurda mezin pêr heye ev rêveberiya Koçka Spî nû gotê em gelek hêvî jê dikin ku nû herema Kurdistanê Başûrê Kurdistanê vegerênê weke hasta wê berê yekî weke meselen îro berlemanê Iraqî hat yanî saziya 140 teqrîben lexo kir ku ev nakokî di nav me de nebana Wêna nikarîbû vê vê xala ha hilêne ji ji meydanê. Ya di diwa îro Amerîka wextê ku em hêvî dikin ku werê di giftûgoyê ku di navbera hêza Kurdî de li baş li Rojavayê Kurdistanê wê gihênê ha yanî bangehekê ku û daxwaziya miletê Kurd bigihê ser asta federaliyê yanî heta wê belkî fişarekê berdê ser hikûmeta Kurd li Iraqê Sûrî Bike ser papozisyona Sûrî ser dewleteke weke dewleta Tirkî û mafê miletê Kurd di Rojava de. Mafekî di sistêma federal de bê amadekirin. Ev hêvî me jî hebû wextê ku me nêzîkbûnek di nav hev de dabana xuya kirin, wextê ku me daba xuya kirin ino bi rastî em nêzîkî hev in, em welew nakokî di navbera me de hene, welew ne weka hevî di nav me de heye, bes astanga me û daxwaziya me û yanî banga me di nav dewletî de, di warê diplomasî de bangek Belê belê diktor taban serinceka cidî ye tu zanî. Belê pêterî neh salan e li Rojavayê Kurdistanê Sûriyê rewşeke hemû deriyên Rojavayê Kurdistanê hatine girtin ji aliyê Tirkiyê ve ji aliyê Sûriyê ve hemû derî. Tunê deriyekî hebû ji aliyê Başûrê Kurdistanê ve deriyê gihandina alîkariyên mirovî alîkariyên heta Amerîka jî ev deriyê bi kar tînan. Yanî take dest ku bi Rojavayê Kurdistanê hatibe dirêjkirin li Başûrê Kurdistanê bûye heta li hisebaratî mijara korona jî. Yanî hêzeke YPG ku li aliyê Rojavayê Kurdistanê tê êrişê bi navendeke hêza pêşmergên Kurdistanê dike teban tu zanî ser astê dinyayê xerê ev pirse tê de şopandin gelû ev e çiqas karekî xirab e. Pêwîst e ew kesên aqilmend ew kesên kurdperwer ji aliyê Rojavayê Kurdistanê çawa ber sîngê vê yekê bigirin? Kak gereka me axiftina bi Serok Reîs Mesûd Barzanî wextê ku got got di dîroka Kurda de wê kî cara xwîna Kurda bi Kurda wê neyê wê rijandinî gerek ev na bûbana weka simbolek di name de û her carekê em ser sekinî bene. Yanî Rêveberiya Xweserî ya PYD wextê ku îro êrîşê mesen bikê ser Başûrê Kurdistanê ya têkiliya bi ENKSê re nekê ber xweş bizanibê û belînha ji gelek caran me ji we gotiya Inu wê evê lawazîkê di rêveberiya xwe ser de kê, wê têkiliyê wêna bi dewletê weke Amerîka û Rûsya re wê gelekî lawaz kê, ew giranbûna wêna di warê diplomasî de wê nemênê, ew giranbûna berê heta yekê weke opozisyona Sûrî jî kê, wê karibê fişara xwe berdê ser herêma rêveberiya xwe ser û rejîma Beşar Esed îzan kê gav bi gav wê îro bikevê hundirê herêma Kurdistanê. Me dît wê çilo fişareke piçûçik ji Tirkiyê hat, hişt ku mesen rejîma Beşar Esed di viriya Rûsya keta Nêzîkî Eyn Îsa wana de yanî. Eva ha didê xuya kin wextê ku harem wextê ku hêza kurd timam nêzîkî hev bibê û diyalog navbera we de çê bibê wê giranbûna wê jî hebê. Yanî îzanekê motosîk nîne ku rêveberiya xwe ser herê. Yanî tu dimezênê başûrê Kurdistanê de hemû kar dikin dijê başûrê Kurdistanê inu baş kurda bi carkê bikin lawaz bikin da wê giranbûna wê na di navdewletî de Bihêrvin, di hundirê Iraqê de bihêrvin. Ewana hatiye va bi rastî va karê ha got dikin. Çi Şingalê bê, çi Kerkûkê bê, çi Silêmaniyê ku va çiyê got tê kirin. Heta wa şerê ku niha kirin bi rastî cihê mixabiniyê, cihê yanî cihê şermezayiyê jî yê. Eva ha dihêlê ku inu di dijmin bi hesanîtir wa armancê ku dixwest bideynî, wa planê ku didanî ku dijê Başûrê Kurdistanê bêhtir bi ser bikeve yanî. Belê, belê diktor gelek spas. Diktor gelek spas Diktor Mahmud Abbas siyasetmedar li bajarê Teksasê Amerîka gel me bû. Gelekî spas Diktor bi hîviya nirxandinê te weke akademîsyekê Kurd baş çavdêriya rewşê dike aliyên peywendîdar werbigirin. Serçavên min xêr û xweşiyê de. Spas.